Bi hatina hejmareke mezin ya xelkê Kurdistana Sûriyê ji bo nav Kurdistana Iraqê, gelek ji wan ji ber ku gelek tiştên xwe li pey xwe hiştine, xemgîn û xembar bûne. Bi taybetî xwendevanên ku xwendina xwe negihandin serî yan jî kesên ku armancên wan hebûn û hîn jî bi dest neanîne. Lê geleka ji wan jî behreyên xwe li Kurdistana Iraqê pêk anîn. Ahîn Elî, şêwekareka artîst e, xelka bajarê Qamişlo ye. Ji hebûna xwe ya li Kurdistana Iraqê gelek mefa dît. Lewma ev hejmareke pêşangeh pêk tîne û dibêje ku armanca wê ew e di pêşangehên navdewletî de jî deng û rengên gelê xwe dûr de bide xuyanîkirin û nimayîşkirin. Ez Ahîn Elî me, mewalîdê 91. Ev çend sal, ev çar salê me em hatine Kurdistanê. Ez vî karî dikim, ev berê du salê min çêbû ez vî karî dikim. Rastî ev karê ku niha me qedimandî, ev pêşenga ku me qedimandî li ser folklorê kurdî ye, li ser evîna kurdî ye. Bêhtir tabloyê xwe de me terkîz kiriye ser jinê ji bo em heqê jinê bigihînê de û înşallah ev tişt çêbibe. Piştî ku ez hatime Kurdistanê ez dişuxilim jî. Û ez divegerim ez vî karê xwe dikim. Gelek hene li pêşiya min jî yanî bes çi karê fen de yanî. Gelek teşcî nîne ez dixwazim pir teşcî hebe ji ber em teşcî ji aliyê milet ve ji aliyê wed'ê me re li vê dê teşcî ji me re nîne. Bi rastî ke fenanînê me gelek hene em pêşengê wan nabînin. Fenaniyê me gelek mezin vir hene gelekî naqedimên ji ber hemû li şixula ne û mecalê wan nîne. Bi rastî gelek keçik dixwazin vî karî bikin. Malbata wan e kê hinek eqd pêşiya wan de derdikeve. Eno kî teşcî dike ser vî va pêşengê me bavê min e. Tumuhê me bi rastî ez pêşengek yanî li Welatê derve biqedimên min ji bo ala xwe hildim li derve û bi hêvî me gelek keçê Kurd weke me vê pêşengeyê biqedimênin. Hedefê me bi vê ye ku ez digihênim ino her keçeke Kurd dikare serê welatê xwe rake. Di her çar salên derbasbûyî de û heta niha gelek hunermendên Sûrî çi stranbêj yan jî akter yan jî yê din dibêjin ku bûyerên xerab yên li nava welatê wan bandoreke gelekî xerab li ser encam û berhemên way hunerî kirine. Lê bi berevajî vê yekê şêwekarên artêst dibêjin ku van bûyerên diltezên bêtir bîroka û dahênana hunerî li cem wan zêde kiriye. Şêrwan Mele Îbrahîm, Orient News, Hewlêr.